Elhamdulîllahî Rabbîl alemîn we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alîhî we sahbîhî ecmaîn. Gelê misilmanan, Pêxember aleyhî selatu we selam wesiyekê dide me, şîretekê li me dike. Dibî hûn gihîştine zemanekî fitne pir bûn. Tiştî xerab pir bûn. Milet pir rê şaş da çû. Hûn vî emelî bikin hûne xelas ne, hûne vî heqê şaş nabin. Em jî niha dûr xwe dinêrin gelê misilman. Xerabî wiqasa pir bî. Însanêne rind wiqasa pir bûne. Tiştî xerab pir nê mileta bela bî. Em ji to xelas bin ya Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem. Got we ew zemana dî. Hûn wî zemanî rast hatin deam bikin bînî ku însanî di ortê avekê de wkê bifetisê. Dua el-Xerîq. Çi ye mana xwe? Eno yekî gel ortê avê de bifetisê kê ji to bana Rebbî xwe kê. Wek dilekî şewitî banê kê ya Rebb we wanî ban kê. Bi dilekî saxlem, bi dilekî şewitî we bê ya Rebb tu min xelas kî ya Rebb. Kesî min tune xeyrî te ya Rebb, kes min nabîne xeyrî te ya Rebb. Ew dua el-Xerîqe, ew duayê ku îhanî di ortê avê de kes tune wî xelas ke xeyrî Xwedê Teala wê dilekî saxlem ew duayê ku ban dike wê ji dil de derkeve. Em ji vî zemanê ji va fitnan xelas nabin. Ji van musîbet û belan xelas nabin. Ji tiştî pîs em dûr nakevin ku heta em bê ya Rebî tu me re yardimçî bî. Ya Rebî tu dûre mexî. Ya Rebî tu însanê xerab dûre mexî. Tu tiştê pîs dûre mexî. Ya Rebî tu me xelas kî ku tu me re nebî yardimçî ya Rebî em nikan xwe xelas kin. Fa Xwedê Teala de'ê me qewl bike, tiştê xerab û tiştê ne rind dûre qelbî me xe û însanê xerab jî dûre me xe, fa ya Rebî ti me ser riya heq şaş neke.